Dem baş, xwendekarê me hêja. Me diwanê me çûyî de tîr teqaleyê de girêdana wa û hevdana wa û tiştê bû ve girêdayî û çilo dirêjahiya dixin wek lêvegerekê bû me bi dawî kir. Îro em berdewamiya waneya xwe bibin waneya duyem ji tîran. Îro waneya me ser tîr di valehiyê de. Wek ku em zanin di valehiyê de koordînat cem ji sê tewereya pêk tê. Sê tewerîne yek ya bilindahî me navê xistibû z û her dukê me x, y, y x tu pirsgirêk tune. Li vir deynin x, li vir y, xwe ev zêde û navend hebû o. Wek ku em zanin di koordînata li hevhatî de her dirêjahiya tîrên me ne yeksan in. Di ser x i bû. Ser y j bû. Ser z navê wê k ye. Ev her sê tîrên me ne bi hev re hevtîkin dido dido. Çilo? Goşeya di navbera I û J yeksanî notî ye. Di navbera J û K de yeksanî not e û di navbera I û K de yeksanî not e. Û her sên jî dirêjahiyên wa yek in. I dirêjahiya wê yeksanî dirêjahiya J, yeksanî dirêjahiya K û yeksanî yek. Mînak ez bêjim hev her du tîkin bi hev re. Me ev jî lo danî bûn sê tîrê bi hev re tîk. Ev û ev tîkin, ev û ev tîkin û ev û ev jî bi hev re tîkin. Dema ez xalekê ji vê valehiyê dibim. Eger navê A x yek, y yek, z yek. Wek gomanas kiribû salên çûyî de ev xal me êxistina wê li ser teqaleya y o x dibir. Me dadixist ser teqaleyê bi awayekî tîk. Piştî wê me êxistinê vê xalê li ser y û x dibirin vî awayî. Li gorî ev û ev rastin hev bin û li gorî ev rastin hev bê bi y re. Ev yek. Du û ser zêd me da. Êxistina wê dibir bûn sê. Ev her sê x, y, z in. Fedema ji navendê tîrekê çêkim navê wê O A dîse dibe wek teqaleyê lê tewarîk cem me zêde dibe pelvir dibe x yek I komî y yek J komî Z yek K. Û berê jî mer derbas bûbû eger em nexwazin vî awayî deynin em dikarin bêjin O A me tîrek kevanek vekir X yek Y yek Z yek bi her du awayan jî rast e. Dirêjahiya vê tîrê dîsa wek teqaleyê ye lê em dama zêd lê zêde dikin. Di bin kokê de bû x yek da komî y yek da komî z yek da. Wekî din yeksanbûn, hevdar hemû dimênin wek yê teqaleyê. Mînak ez bêjim du xal cem hene ango em bêjin sê xal. A sê do yek B nêgatîf do. Di sê cer 0 4 negatif 1. Ji me got M xaleke ku xaleke li gorî ku A M yeksanî di do B C komî A C. Ev têkilî dan me û ji me got koordînêtê xala M bibîne. Pirsek lo ji me hat kirin. Vir xwendekarno çi dikeve bala me da em çêkin da em bigihin xala em. Pêşî ji ber ku em xala sê koordînêt jêr hene x, y, z ji ber ku em di valehiyê de ne. M x, y, z em ve her sêka digerin. Gorî têkiliya dane me sê tîr ji me didin. AM û BC û AC em werin tîrê xwe jî çêkin. AM û BC û AC. AM wek gom nas dikin koordînêtên dawiyê derxistinî koordînêtên destpêkê X derxistinî sê Y derxistinî du û Z derxistinî yek. BC 0 û vir jî derxistin bû komî du pozîtîf. 4 derxistinî du û negatîf yek derxistinî sê bû negatîf 4. AC 0 derxistinî sê û 4 derxistinî du û negatîf yek derxistinî yek bû negatîf du. Me her sê tîrê xwe nîşan kirin. Niha em werin ji vê têkiliya xwe sûd bigirin. Li cem me heye ji cihê AM de em werin tîra AM bi cih kin dibê X derxistinî C Y derxistinî do û Z derxistinî yek. Yeksanî. Du qatên B C. Du qatên B C. Du qatên B C di do. Di do negatîf 4 cemna. Komî A C komî negatîf sê û di do negatîf do. Me tîrê xwe bi cih kirin. Niha zor im kurtkirinê û sadekirinê. Li vir hevdanek cem heye. Ez wê bi kar bînim. Dibe 4 4 negatîf 8 komî negatîf sê di do negatîf du ev wek xwe ma. Li vir hê komkirin navbera êxistinê du tîran de heye em wan komî hev bikin. Li vir 4 û negatîf sê bû yek û 4 û komî du bû şeş û bû negatîf deh. Yeksanî X derxistinî sê, Y derxistinî du, Z derxistinî yek. Li vir xwendekaran bînin kurtkirin, komkirin yan tiştekî dî nema. Lê çi bi mir derket? Yeksanbûna di navbera du tîran de. Yeksanbûn navbera êxistinên du tîran de û li gorî taybetmendiyê yeksan in birêzkirin. Bi wateya ku x derxistinî sê beramberî yek tê. Y derxistinî du beramberî şeş tê û Z derxistinî yek beramberî negatîf deh tê. Ango sê hevkêşe ji pila yekem cem derbas dibin. Bo X derxistinî sê yeksanî yek, Y derxistinî du yeksanî şeş, Z derxistinî yek yeksanî negatîf deh. Em hevkêşeyên xwe çare kin. Bû cem X yeksanî çar, Y yeksanî heşt, Z yeksanî negatîf neh. Xala in ya ku em lê digerin çar, heşt, negatîf neh. Xwendekaran li vir em çi dibînin? Taybetmendiyên tîran di teqaleyê de û di valahiyê de wek hev tên. Bi vî awayî em gihanin dawiya waneya xwe îro bimênin kêf û xweşiyê de.